Tîrejên ronahiya riya gelan in. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bore ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana Şehîd Feyad e. Kurdistana bê nav û dem, delal û jîr, şemal û jeng, we ji boy te dikime ceng, we ji boy te ketime ceng, Kulikan sorgulam dayika min, kulikan sorgulam min. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Feyad Feyad, navê tevgerî, Polat Amûdê, navê dayikê, Nezmiya, navê bav, Zahir. Cihê jidayikbûnê Amûdê. Cih û dîroka tevlîbûnê Amûdê sala 2015 an. Cih û dîroka şehadetê Amûdê 28 ê heyfa duwazdan sala 2007 an. Guhdarên hêja û delal da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Feyad nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Amûdê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Feyad, liv û tevgera wî di nava malbatê de, taybetmendiyên kesayeta wî, hezkirin û eşqa wî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re, malbata şehîd wiha ji kameraya Orkêşê FM re bîranînên Şehîd Feyad vegotin. Ca Şehîd Feyad im. Em ji Amûdê ne. Feyad biçûk wextê zarotiya wî Xwedê da me. Leno berî wî yek çêbû, emrî neh sal çêbû mir. Ê ev di du wir çêbû gelek delalî bû. Me hişê dikirê gelekî ne hindikî. Tevayî zarokên pir bûn jî. Ê biçûk kêmi bû û dewsa miriya bû gelekî delalî bû. Me gelkî delalî rakiribû, baş bû, emrî bû dora heft heşt sala, neh sala tişkî wilo roja weqfê em wilo gelkî yanî wilo jîhatî bû ji biçûkaya xwe de. Derket ser dîwar roja weqfê bû wela. Blok bi ser diket nigî wî wilo boriyî teqiyan. Rahişt nigê xwe ser destê xwe danî û zîvirî ket hewşê. Zaroka hat bal me kir got wela wayî Feyad blok bi ser diket û nigî wî şikest. Em reviyan ê mez negiya me birî raştê revan de û bavî bi motor birin textor heya ez hat giyam ser wî xistibûn emeliyata. Bi Xwedê du meha sê meha li erdê ma û yanî elhemdulillah baş bû wê çaxê elhemd ji fedla Xwedê re wê çaxê gelekî baş bû rehet bû. Û ji hevalê xwe re gelekî heş hevalê xwe dikir, jêhatî bû. Di medresê de jî gelekî ana şehadî wî hene tim wila ser sefê tanî derdiket. Jêhatî bû, di medresa xwe de jî jêhatî bû. Ser sefê derdiket. Şehadî wî hîn li cem min in. Heya sefa heşta jî xwend. Gelekî jêhatî bû. Hevalî ew jî heş hevalê xwe dikir, hevalî wî jî heş wî dikir û hevalî gelek hebûn. Tim wilo yanî Jîr bû wilo kêfa wî ji hevalar dihat, kêfa wî ji mervar dihat, henûn bû û erê biçûkaya xwe erê gelekî biçûk bû jî aqilê wî mezin bû. Heta heta tevayî gi tevayî gi ji te re bêjim yanî emrî zarok bû te dihisiya te digot emrî 20 sal bû te dihisiya ki 30 sal bû. Wilo wilo mezin bû bi emrê xwe re. Bi hevalê xwe re jî gelekî jêhatî bû. Û gelekî hiş hevalê xwe dikir û mereqî wî jî tim ew motorê dinik bûn. Emrî wî 12 sal bû bavê rehmet kir. Me bi sêwîtî wî xwedî kir, mezin kir. Yanî ez hisiyam. Yanî carna min digot qey bavî nemirî hingî kêfa min jê re dihat. Delalî bû li ber dilê min, min gelekî hişê dikirî. Erê wele la. Û ji hevala re jî heval bû û ji meriva re jî dost bû. Bi xwedê hiş birê xwe gişa dikir, hiş malbatê dikir. Gelekî hiş birê xwe wan dikir, xwehê xwe dikir. Yanî bi a wan ba, bi a wî ba navê rojê belkî ser pê şeş heba digeriya. Diçû mala birê xwe, diçû mala xweyê xwe û min kar pê nekir, delalî bû. Ti carî neşixulî birî wî jî hişê dikirinê. Lano biçûkê me bû. Gelkî birî hişê dikirinê. Emrî bû 20 sal. Gonê ji min bixwazin. Bi Xwedê va birî ya Ezîz jî va mewcûd e. Ez çûm banê kirê min got wela Ezîz kêfa kêfa wî ji vê keçikê re tê. Bi Xwedê birî hat jêr xwest û me jêr anî. Destpêka Feyad gi tev li Focê 2015 bû. 16 bû 15 bû ew li wê navê ma. Ew û rêdûrê layê me layê Kasr bi hev re tevlî bûn û li Aliya bûn. Bi Xwedê sala wî qediya. Ket sala diduwa. Cara nexweş ket. Hevala du carî wî bir esaf kir. Carkê destî wî şikest. Hevala car di wî esaf kir. Bi Xwedê îca hat gibê malê îcaze danê. Wî birin ser textor û îcaze danê. Got her xwe dermanê xwe bix û tê bê. Motorê xwe li dirbêsiyê hiştibû. Te dî ana wek min ana. Motor li dirbêsiyê hiştibû. Hat gibê malê motorê xwe bi xwe re anî. Ji qit'a xwe hat û hat dirbêsiyê û rahişt motorê xwe wê bê malê. Bi Xwedê li ber Nadî Kerem hadis pêr çêbû. Bi Xwedê ew bû şehîd çû. Me jêr jin anî. Du sala jina wî li ba mala wê mezin çêbû. Bi dû dê wî biçûk zikê cayê xwe de bû. Dû wî re 25 roja çêbû. Bi Xwedê apanê wî got bela navî Feyad bi. Axil bi apî wî Ezîz got bela navî Feyad bi. Yanî Xwedê Feyadek bir û Feyadek da me. Wallah bi rastî hebkî bê dilê min bû. Min nedixwest. Min dî apî wilo got min jî dilê apê min dilê zarokê xwe ez nahêlim. Bi Xwedê rabû me navî kir Feyad û wa lawkê emrî çar sal xilas kirine ketine pênca û li cem min in elhemdullah û bi Xwedê muezzez mukerrem apanê wan em elhemdullah bi delalî ne û şehîdê me jî înşellah şehîd namirin çi şehîdê heye serkeftin jî ji ji çi eskerê hebe serkeftin bi ji wan re û Xwedê Teala emrê wan dirêj ke wan bistirîn ji qede û bela tim serkeftin bi ji wan re û bi Xwedê şehîd zehmet in yanî ti carî ji bîr nabin û şehîd namirin û bi Xwedê elhemdulillah em serbilind in û bi Xwedê elhemdulillah zarokên min jî tev li kar in giş ezîzê me bi Xwedê Kasir, Rêdûr, Rêdûr birîndarê Efrînê ye. Bi Xwedê li Efrînê çû Efrînê şer birîndar ana cismî giş şezaya tê de ye. Bi Xwedê ew jî wek hema ew apê xwe bi hev re bûn ew Feyad. Navî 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 wî mezbût Feyad bû ê herekî Canpûlat bû. Û em gelek kêfxweş bûn yanî wextê ku diçû karê xwe dihat kêfa me dihat û gelekî ez razî bûm û delalî bû gelekî delalî bû Feyad. Birî wî eşê dikirinê û me eşê dikirê yanî biçûkê me hema bû. Ê qey Xwedê nesîbê me şev dû qut kir. Xwedê wilo xwest û elhemdulillah. Diçû dewamê xwe û dihat û bi Xwedê hiş hevalê xwe dikir. Bi Xwedê bê yanî ge em bêjin bê ge em bêjin yanî heval yanî va xuya bû xelkê dî. Heta ana jî hevalî hezna wî dikişînin. Heta ana vê deqê jî. Bi Xwedê dirin ser goristanê û hişê dikênê û bi Xwedê qedrê wî jî digirin tevayê gimiriyê bi Xwedê ser Facebooka dinişirînin sûretî wî û li heta li wê çikê li tembûrê jî dixist. Stranên wî hene gelek distira kêfa wî stranan re dihat. Dihat malê jî tembûrê dixist û diçû qet'a xwe jî tembûra xwe bi xwe re biribû. Cara dawî nexweş ket. Li qet'a xwe nexweş ket. Hevala wî bir ser textor û wî anî. Carek dijî wî birin û anîn. Cara dawî, herî dawî. Hat wê bê malê berî serê salê bi du roj. 28ê meha duwazda bû. Ew 27 bû. Hat malê wê bê malê motorê xwe li dirbêşiyê hiştibû. Nexweş bû li ba hevalê wî bû. Tê û bi motorê xwe tê malê. Dirbêsiyê dadikeve ji aliya dat û li dirbêsiyê dadikeve. Qumêtanê wî jî lor bû. Tiştêk îcaza wî hîn di bêrîka wî de bû çekî wî lê bûn. Tê qey nesîbî tune bû em hevdû bibînin. Tê cem Nadî Kerem. Hadis qey qeder bû, hadis pêr çêbû. Û elhemdulillah ma zê çi bêjim. Wallah giran e, zehmet e, bes ma em ê çawa bikin. Û bi Xwedê zarokî di doman. Di zarokî yek dûyir çêbû. Evî wî biçûk dûyir çêbû me navî kir Feyad. Wallah apî kir Feyad ne min. Bi rastî ne bi dilê min bû. Leno min di zarokê xwe kirin Feyad û li min hat. Ê bi Xwedê îcar navê apî gobera navî bû me gobera navî bû. Bi Xwedê wala wekî emrî ket sala pênca ê mezin ket sala şeşa. Û Xwedê Teala li girtîkê hepsa bê rehmê û ferecê li wan veke û Xwedê Teala malbatê şehîda sebr û deyaxê bide wan û çi miletê heye jî serkeftin bi ji wan re û berî gişiya ji serokê me Abdullah Ocalan re. Girtîkê hepsa ya mala min ê bi Xwedê yanî dinya û alem jî bê girtin ne li cem e ne wek rok serokatî ye. Em gelekî aciz in bi girtina wî û Xwedê fereca xwe lê veke û ti carî şehîd jî namirin. Welhemdullah. Ez Ezîzê Feyad im. Birê Şehîd Feyad bi navê xwe Herekî Can Pûlad bû. Zaroktiya Feyad delalê malbatê tevayî bû, ji ber ê herî biçûk bû û navê bapîrê me raştibûye, navê Feyadê Cinatê raştibûye. Ji ber wê jî me navê Feyad li Feyad kirina bavê xwe yanî bavê me navê Feyad li navê bavê xwe li navê leyê xwe kiriye. Fe delalî bû, ew delalîbûna yî jî bi rastî di hundirê sûka Xidrat mezin bû. Delaliyê min bû, ê ca xwe bû, ê bavê xwe bû, ê apê xwe bû, ê Xalê xwe bû, ê malbatê tevayî bû. Ê ew delalîbûna hanê ji gijêr bû ceger, ew delalîbûna han mêranî bû, mehebet bû. Însankê xedûm bû bi rastî. Kêfa wî ji derdora wî tevayî re dihat û kêfa derdora wî jî tevayî jê re dihat. Ji ber ku însankî sixurçî bû. Yanî zilm qebûl nedikir. Bidîta ku meselen li şer'ê di dor yekî xin ew ê qebûl nedikir, di ser ew ê der dihat. Ji newekî fidûlî, fidûlîkê heqanî yanî. Ez ji Ewropa vegeriyam hevala şandûmê bi rastî birê min î mezin jî şandûmê got wê heval dest bi focê em bikin destpêka wê bû. Ê ewî xwe pêşinyar kir wextê gil ber hevala ewî xwe pêşinyar kir em li milet digerin gem tevlî foc bikin gava gîca yek ji malbatê xwe fêr dike bi rastî bi deha çêtir dibe û bêtir moralê te jî xurtir dibe bi rastî. Ewî got zê tevlî bê me lawkê birî jî lawkê birê min jî û cîcîlkî de ne rêdûr. Ew jî bi hev re tevlê bûn. Ji xwe focê li destpêkê Aliya ji Amûdê û Dirbêsiyê tevlê bûn. Ê piraniyê wan Amûdê û Dirbêsiyê bûn. Nêvî ev bû nêvî ev bûn yanî. Û di nav hevalê xwe de kêfa heta qumîtanî jêr dihatin, kêfa tevayî jêr dihat. Yanî ez karim vê bi kurdayî ji te re bêjim. Şerê gi tevlê bûnê wallah ez bên belkî heval bêtir dizanibin. Ji ber gi gava gi tevlî şera dibûn ya cebhê gi tevlê dibûnê ji me re nedihat gotin. Ew bêtir wê heval dizanibin. Focê Aliya tevlî kîja şerî bûyî, kîja destpêkê bûyî, çawa bûyî ew bêtir wê dizanibin yanî. Dawî ez karim vê ji te re bêjim yanî şehîd ne şehîdê malbatê tevayî ye. Şehîd şehîdê axa pîroz e, axa Kurdistanê ye. Emana çar heman e. Xwezî ez yek ji wan bim yanî navê şehadetê ne hindik e. Însan mirin li pêşiya wî ye. Bi çi rengî, bi çawa be. Lê çawa ew mirina îca bi rengê pîroz Tu di ber axa xwe de, tu di ber welatê xwe de tu berîvaniyê bike. Tu di ber nav û dengê kurdewariyê de tu wê bike û navê te her bimîne. Heta kurdek li dinyayê hebe, gicarkê navê yekî bê gotin ew kes heya şehîd e. Lê mixabin gelek nizanin bê navê şehadetê bi çi rengê xwenî lewnê delal wilo gi pîrozbayê dide welatê me gişî. Feyad neyê me tenê bû. Û çi şehîdê gil axa Kurdistanê tevayî. Ki şehîd ketibe ne şehîdê malbatkê tevê yî. Ne şehîdê partîkê tenê yî. Şehîdê welatê Kurdistanê tevayî yî. Şehîdê mirovatiyê yî. Şehîdê biratiyê yî. Şehîdê berîvaniyê di ber axa xwe de yî. Şehadet heta sibê girt li ser wê biaxive dawiya wê nayê. Navekî pir xweş e, kedek pir xweş e gî îro me rot ber welatê xwe bike. Axa welat pir pir buhayî û bi rastî penaberî ne baş e. Ji ber wê şehadet şêrîntir e bi hemû rengê xwe. Gitişkî şaş bidî ta bi rastî bêhnayî teng bû. Lê wek malbat yanî heta deqaneka jî ez bêjim yanî. Û ji xwe va dayika min jî li vir e û zarok jî li vir in. Şexsê min îhtîrama wî pir bû bes şexsê min gez bihata ma yanî bi car kêrê piştegalî jêr tune bû yanî. Bibîsta gin û came piştegalî kêm aciz kirî belkî bihata û came pev ketana. Ji ber gi da û sendinik min pêr wek hevaltî hebû ne wek biratî. Da û sendina wî bi hevalî re pir xweş bû. Ji xwe di wê demê de 2015 16 de wextê gi tevlî foc bû ez karim bêm belkî 10 15 xort ji eşqa Feyad re ji kêfa Feyad re tevlî vî focî bûn. Heta neka yanî heta roja îroyî li li Amûdê yanî berî gezaneka vê têkem vê weşanê de sûretî wî dadixistin. Însanekî mehbûb bû kêfa derdora yê heta hinek hevalî hene du xort hene ez wan nas dikim yek ji Qamişlo yek jî ji Amûdê navê leyê xwe lê kirin yanî. Xortikana hevalî wî yê navê leyê xwe kirî Feyad ji eşqa Feyad re. Roja gi me û spart axa pîroz a şehadetê li goristana şehîda yanî ê ê gi karê wê derê dike bi me re axivîn got yaxê ev di ro ji ser goristana yî nameşin yanî. Em bêvîn û bên li ser vê mijarê bisekinînî ne warwar û girî û heta serê ji bê wev xortanan e. Xortê hevalî li ser goristana îmane di roj e. Bê giş wir bileqinîn. Gelek hevalê me şehîd ketin, mixabin. Em sersaxiyê ji gelê Kurd tevayî re, bi dûrê ji malbatê re û bi taybetî ji Seroka Por em dixwazin. Em giş bi şehîdê xwe dêşin. Em giş çi kesê gi di ber axa xwe şehîd dikeve em pê dêşin. Bi taybetî gi gelê Kurd yên. Lê bi rastî min ka wî nedî. Min gelek hevalê dî jî dîtin. Lê a wek wî min nedî. Nizanim bergibirê min min giran bû. Yan nû ew asta hanê min nedîtibû me ew dît pir xweş bû. Bi rastî hevalê wî pir pêşan. Heta komîtanî hatin bin konî wî wacibê ezayê kirin. Bi rastî pê mutesir bû. Ev nerîna me bû yenî û nerîna derdora me jî yenî ê gi pê ne esiriya navê zarokê xwe lê nedikir bi rastî. Ez bendî dora xwe bûm telefon ji min hat. Ê gi telefonî min kir ew jî çû dinya heq rehma Xwedê lê bi xwarziyê min Şêxmûs bû. Rêveberiya asayîşê bû. Xwarziyê min ê heq. Şêxmûsê Hacî. Telefonî min kir ez xal tu çawa yî min got sax be. Got xal tê bê meşfa Feyad Hadî Şekirî. Ez hatim devê derî tije YPG'yî. Xal çi heye? Feyad tişt pêve yî. Rastî ji mir bêjîn. Sênga min girt. Rehma Xwedê li miriya hazira bi li wan biçû dinya heq. Got tu xurt e. Û min ji malbatê telefonî te kiriye. Û Feyad emir da te şehîd ket. Ew şuur kes nikare ji te temsîl bike ya bêje. Şuurkî pir giran e. Çogê min ranehiştênê. Gorab misekinan. Got derbasî hundir bib û vê dekê ji me xelas kir. Malbat tevayî hatî wê dekê Feyad Hadis Şekirî û YPG jî hatî yê ew ê meş fêrabûne ev dû dibê şehîd û em eskerê xwe nadin. Got divê tu vê miletê bimeşîn. Min got tamam. Ez wek şexs derbas bûm mewdî cara dawî. Ez bi dayê wan şexilîm, ez bi xalê xwe şexilîm. Dayikayî cem mala kalkêm bû. Min telefonê xalê xwe kir. Hatin got Feyad çi pê yî? Min got Feyad tişt pê tune yî. El bendî siyarê min zî rakim Qamişlo. Feyad xist. Xist am polasê de. Wî Seliman hevala ji ber hevala got wî nadin. Karê me ye veya. Me malbat anî malê. Li ser esasê Feyad. Wî rakir Qamişlo. Hevalê derdora wî ê gipê hisiya bû wek malbat, wek hevalê şexsî ji bo gejwir bimeşîn. Ji ber bi rastî min tiştê wilo nediyên. Decak bi şekilkî ne tebîî tiştê heta gin û YPG li wê deke decak çêkiriyê ji bo xatirê Feyad. Bilmûm zarok anîn malê. Telefonî birê xwe jî kir, birê min jî wê çaxê li Hesekê bû. Telefonî Kasir jî kir. Min got birê min Feyad hadis çêkiriye. Dikare bi bê malê gelkî baş. Ji ber bi rê de yî. Û nayê wê manê gizwî têxim sûretê gin wala şehîd ketî û ajotê nûrê hebkî li cem me giran. Got bêj Feyad çi pê min got çi pê tenê. Ez tu bigê malê zêşter bêjim. Ema îsabayî pir giran e. Min wî rakirî Qamişlo. Min got ji bo ez wî têxim sûretkî qinaê bû. Xwedê paş re kasir giya vê derê. Piştî giya vê derê rabûn cem ji malbatê re got. Min got nema tê veşartin zêdî wilo. YPG derbasî vir bû, malbatê şehîda derbas bû. Got şehîd ne şehîdê wê, şehîdê me yî. Û divê hûn ji wilo xurtir bin. Bi rastî ê destpêkê pê hesiyaz bû. Pir giran e. Tişt wek biratiyê şêrîn tune yî. Û tişt wek biratiyê nayê. Belkî dikaribe li vî miletê yanî li vî bajarê me çar jina û pênc jina û deh jina bîne. Belkî sed zarokê te çêbibin. Lê ti carî bavê te nema ji te re biratî ne. Biratî pir zehmet e. Û bi taybetî gê biçûkê malê be. Bi taybetî gê delalî be pir giran e. Bi dawî ez ji bo Rojava tevayî dibêjim. Ez wek şexs, wek Kurd min soz dayî ku ji axa xwe dernekevim ez û zarokê xwe tevayî. Zarokê min ji min ne çêtir in û zarokê min ji van pakrewanê gi şer bikin di ber axa xwe de ne çêtir in. Ez bangawaziyê li çi kesê Kurd dikim, Kurdewar. Li ser xaniyê xwe, li ser axa xwe, li ser erdê xwe deh cara şehîd bikev û ne carkê di binê konat şehîd bikev. Silavê min ji malbatê şehîda tevayîr hene. Malbatik pîroz e. Malbatik cê herî bawerî ye. Malbatik cê serkeftinê ye, cê gi tim û dayîm însan bejna xwe jê re tewîne. Ji ber tiştê herî buha ji bo axa xwe pîrozdayî. Silavê me ji girêlayê serê çiyar hene. Ji hemû pakrewanê di çeperê şer de hene. Silavê me ji kesê di heps û zindana de hene. Silavê me ji rêberê gelê Kurd re xwediyê bîr û baweriyê, xwediyê felsefê, xwediyê hebûna 40 milyon Kurd bêtir şiyarbûna 50 60 milyon Kurd li tevayî dinyayê feylesûfê esrê îro Serok Apo Birêz Abdullah Ocalan silavên bi jêr hene. Hêviya me Xwedê heye gi bi dilkê xweş em wî jî di nav xwe bibînin. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm, em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Feyad li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.